Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ha Bawer, çawa yî? Kurê tu hatî? Ê hatim, hatim. Ê te ji min re anî? Çi? Çi? Allah Allah, çi? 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 Te negot ez ji te re kaseta bînim? Ha, kaseta? Erê, kasetê dengbêjan. Wellahî min kaset peyda nekir. Te peyda nekir. Na. Îca welleh tu ne hevalekî baş î. Guhtariya min be kuro, Te guhtariya çend min car ji be. min re got ez ê bînim kaseta? Lo min kasetan peyda nekir. Stranên gelêrî, gelêrî. Lê min ji te re çi anî zanî? Te çi anî? Du hevalên delal. Du heval? Dengên zelal. Dengê zelal? Erê wele. Dixwazî çi bêjî? O dengbêjê kurd, dengbêjê kurd. Dengbêj? Dengbêj anî, dengbêj. Tu ne bi er nine? Çi? Tu ê bibînî. Kuro te deng... Tu çi dibêjî ez bawer nakim. Kaka bise bise. Hevalno kerem kin. Kerem kin. Şun bide, şun bide, şun bide. Her navzat. Hunermend min anîne ji te re. Kerem kin, rûnin, kerem kin, rûnin. Kaş para sandalyeyê bigirin. Ya were tu jî Vay, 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 vay. Kuro bawer te... Bawer. Belê. Xort bibîne çawa? Çavê te xaro he? Bêje mêr mêran nas dike hûn her du jî bi rastî jî mêrê baş. Bi rastî jî ew ne bes mêr e. Serçavê min î, serçavê min î. Rica dikim. Te dît? Bi rastî tu hevalekî bawer î. Ji min bawer î? Hûn xêr hatin, çawa ne? Gelek spas. Bipirse, bipirse, halê wana bipirse. Hûn çawa ne? Mêvane te ne? Hûn baş in? Wele baş im. Te berê ji Fatî pirs kir yan ji min? Te Fatî pirs kir e? Belê, belê. Fatî tu qet çawa yî? Min jî ez ji pirsa wî dubare bikim min jî. Gelek spas. Hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Me we dît em kêfxweş bûn rastî. Rastî ez jî Gelek. Qusirê wî menerin, qusirê wî menerin zanî xaşaş kir. Ez Na rica dikim. Na me heyecan digirim biborim rastî. Na rica dikim. Bo min rojekî gelekî bextewer e bi rastî. Ez gelek bextewer im. Spas dikim way Xwedê. Yanî ez bawer nakim bi rastî. Xwedê emrê te pir dirêj bike spas dikim. Ka te got kasetan bîne, kasetan bîne. Nav kasetan çi heye? Stran hene. Erê. Stranek min daniye wana, ji te re bêjin. Ha. Min da wana erê. Wê bêjin. Ha ji wana bipirse quro. Çawa me bêjin? Hevalê min in lo. Zehmetî nebe tu dikarî ji min re strana Xezal Xezal bêjî? Serçavan. Min nivsandiye ha. Lê Bilbilê Kurdistanê. Rast e. Min jê. Şairê Kurdistanê, bilbilê Kurdistanê, şêrê Kurdistanê, qehremanê Kurdistanê. Şahê dengbêja. Lê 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 qedir qîmet zanin. Binere kuro binere tu jî hîn be. Erê. Lê. Erê erê Fatê. Ka kerem kir. Wî. Xezal xezal wesko çirê. Ahoy! Aylanarım deşte. Canê can. Çavê min î bawer. Kemera zero zivgirane Aylan adım pişte Wele meriv birîndarê şuran û tîran be Meriv naxwaze rabe li kêlekê Aylo li teniştê Xezal hayê Delal hayê. Xezal xezal wez koçerim. Aylo penîr tînim. Wele law ma qey tu nizanî ez ê kolan kolan Aylo digerim. Wele min sûnd xariye sûnda bi qesemê Ez ê çi dila li ser dilê delalê xwe dana hebînim. Xezal hayê delal hayê. Her bijî, her bijî xwişka Fatê. Her bijî. Her bijî, her bijî. Îca dora te. Hevse beriya ez te dor da min te behsa penîr kir ew penîrê bêrtiya bû yê ku derê ye? Penîr penîrê Waniyan e. Wanî ye. Aliyê Culemêrgê. Oo. Îca anîne asîmîle kirine tenê sîrik kirine tê de. Penîr tenê penîrê bêrtiya yan jî çi dibêjin dibêjin penîrê Mêrdînê wan dere tenê sîrik tev dikin. Te tama demê xwe me devê me vekir dilê me diwê ez penîr tînim digerînim min got em ji xwe re penîr hebe em ji xwe parî Te dî ba me Piştê bernameyê. koçer tên penîra hawînê çaxê têne Diçine zozan e. Ji ber ku li aliyê me de jî şînatî gelek e. Yanî pincarên cuda hene, cuda cuda. Mesela di nava penîrê aliyê me de ê Wanê gelek pincarên cuda hene. Mendê heye, kuresork heye, heliz heye, catirê dikene tê de. Fatê bihar jî tê ez ê biçim bixwarê. Tu wer dikî ez car dinerim. Ez îsal dişime Keşîş Golê. Sedî sed ez dişime Keşîş Golê aliyê me. Ez bêjim hûn jî penîr hez dikin yanî. Berê min berê jê re gotibû got ez biçim gund Dêrsimê ez ê penîrê tolikê bînim. Ne penîr anî ne jî kasêt anî. Dera dike dera dike. Ya min jî re şand kasêt. Law şuna kasêt na Erê wala bijî wala her bijî. Bi rastî ez gelek gelek kêfxweş bûm. Şerm kir law şerm. Min got evan her du camêrane ji hev re dibên derawa dike derawa dikin herhalde bêje li Kurdistanê yek însanekî li ser derawa biaxife dibêje Birango tu wer xweş qise dikî, dilê min rehet dikî, lê qe mîna te jî nîne. Erê wele te 20. He, hîn be, hîn be kuro, hîn be. Erê wele, na pirtûkan de tiştek wer nenivîsandine ha. Hîn be. Belê, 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 belê. Aa, eva pirtûkê kurdî jî li vir hene. Erê. Ew dixwîne. Dixwaze fêr bibe. Belê. Ji mamosteyê çi dixwazî wî yan bêje. Îcar mamosta Kek Yilmaz ku zehmetî nebe tu dikarî ji me re strana Şeroyê Biro bêjî. Erê bêjim zeriyê ji we re bêjim. Em ê gelek kêfxweş bibin bi rastî. Spasiya te dikin. Hey way dewşa dengbêj beriya kulama dibêjin gerek xwe. Erê zeriyê min go kona digerî kona wê da konê min e yo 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 wî de yo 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 weylê wa weylê. Tornê kona digerî konayên wê da konê me ne. Qîz û bûkê mala Hecî Qero ser bi zêrin sûre sorin wa ber me ne dem got ramûsandarê vê dinyayê gelekî hene. Herçî ramûsandarê qîz û bûkê mala Hecî Qero ji ramûsandarê vê dinyayê gelekî ne felekê wê wê yê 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 weylê wa weylê oy. Can, can, can. Çavê min î. Erê He zeriyê min go ko sedaxê Mîrê çiyaye yo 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 Wî de yo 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 Weylê wa weylê Torinê ko sedaxê mîrê çiya min û kewa gozel milê xwe li milê hev xistine em kişiyane cot me xelêf bes kuviya gelî gundiyan û cînarin û bextê werine biketine kêf wene ku la qirdiya ji bextê min ra morî mircanê zenda zerqetiya min got kawê kubarê tu metirse em ê sivê van çawa xwe bane malî cînarinê van gundiyana felek yê ê wê wê yê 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 weylê wa weylê ay Can, can, can. Erê Ê zeriyê bigo bira avûrê te nekevne. Wî de yo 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 weylê wa weylê. Torney mi go birawirê te nekevne kêlê kevra. Ez ê dikim destê kawa kubar bigirim birevînim xwe va me her çar malê van têcira heger biye wê biye. Eger nebiye vê sibê xwe van çawa xwe bav me malî mircanê van cibira felekê wê wê yê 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 wê yê yê weylê wa weylê wê. Her bijî, her bijî, her bijî kek Yilmaz. Kevir jî tune em bêjin Kevran, kevran. Bêjin bira aburê te ne kevne kêlê vê masa. Vê masê. Herê welê te dît kuro. Îcar ez dizanim tu hevalekî rast î. Bawer bike. Tevî. Tu dibêjî û dipêjî. Ha te fehm kir. Ew dibêje, ew tu dibêjî, ew jî dipêje, em jî dixwin. Belê, niha em hatin dawiya bernameya dersa kurdî. Mixabin divê ez çend tişta ji we re bibêjim. Bernameyek bi serê xwe têra mirov nake ku mirov fêrî zimanekî bibe, ew ziman çi ziman be jî. Ji ber wê divê hûn di ber re bi hevalên xwe re bi kurdî bipeyivin, li bi pirtûkên kurdî yên ku ji bo kesên ku fêr dibin bi zimanekî hêsan hatine nivîsandin divê hûn wan pirtûkan bixwînin, divê hûn li muzîka kurdî guhdarî bikin, divê hûn li filîmên kurdî temaşe bikin, li televîzyonên kurdî temaşe bikin û bi hevalên xwe re bi kurdî bipeyivin. Tiştên ku hûn nizanibin Tim ji hevalên xwe bipirsin. Ji kesên ku bi kurdî dizanin muheqeq li derdora we hene. Ji wan bipirsin, bêjin ka gelo ev peyv rast e, ev tişt bi kurdî wiha tê gotin an wiha nayê gotin, çawa rast e, çawa xelet e. Lê ji bîr nekin, weke min got ders bi tena serê xwe têra mirov nake, divê hûn gramereke kurdî tim di li ber destê xwe bigirin û tim li wê gramerê binerin. Nemaze gramera Celadet Bedirxan bira hayê we jê hebe wek referansa me ya bingehîn e. Divê hayê we ji wê gramerê hebe. Heger Hûn pişta xwe bispêrin wê gramerê û li vê bernameyê temaşe bikin, ez bawer im ew ê têra we bike ku hûn bikarin bi rehetî êdî di jiyana xwe ya rojane de bi kurdî bipeyivin. Me gelek beşên vê bernameyê kişandin, lê vê bernameyê de tenê keda yek kesî an du kesî an sê kesan neketê. Keda gelek kesan ketê. Niha ez ê ba wan kim, em ê bi hev re wan bibînin û em ê Spasiya hevdu bikin. Ez berê behsa derhêner ez ê bangî wî bikim. Derhênerê me yekî Fransî ye Daniel. Daniel ji kerema xwe re ka were. Daniel! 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 Daniel derhênerê me ye. Di ji destpêkê heta dawiyê wî qehra me kişand feqîro bêyî ku bi zimanê me zanibe lê ez bawer im ew jî di navê re fêr bû. Tu êdî bi kurdî dizanî? Belê belê. Mirov çend peyvan zanibe jî mirov dikare derdê xwe bibêje. Piştî danê ez ê gazî her sê aktorê me bikim. Bawer û Azad û Rojda kerem kin hûn jî werin. Bravo. Belê Evîn di rola Rojda de me ew dît û Kek Kerîm di rola Azad de me ew dît û Şahîn di rola Bawer de. Me ew dît. Lê belê ne ew tenê bûn, her wiha gelek hevalên me yên din ê ku xebatkarê Televîzyona Kurdî yekê bûn û hevalên me yên din bûn ku ji derve dihatin, tim dihatin alîkariya me dikirin. Nemaze yek ji wan hûn wî baş nas dikin, Ehmed Zîrek ku aktorekî Kurdî yê navdar e, di fîlmê Yilmaz Guney wan de jî lîstibû. Ehmed Zîrek. Ahmed Zîrek jî di çend beşan de me jê rica kir, wî jî dilê me neşikand. Bi bi camêrtiya xwe, bi heqê xwe û bi hunera xwe hat di çend beşan de tev li me bû. Nemaze di rola etar de hat alî me kir û di qehweyan de jî ji bo derdora mişteriyê qehweyê çê bibin, di qehweyê de lîst û bi tawlayê dilîst. Û hevalên me yên din jî xebatkarên televîzyonê hebûn, Tara hunermend e û Şîlan hem makyaja me kir hem jî di rola Krîstîna de lîst û Loran, kerem kin hûn jî werin vê derê. Loran jî Loran jî di qeydkirina bernameyê de alîkara me kir û Kek Birûsk Kek Birûsk kerem ke Kek Birûsk jî Kek Birûsk jî hevalekî me yê delal e, xebatkarê televîzyona Kurd Yekê ye. Ew jî Li hat alîkariya me kir ji bo ku derdora qehweyê çêbibe, ji bo ku ew ambiyans em karibin di bernameyê de bidin. Û wekî din jî hevalên me yên teknîkê hebûn, hûn dizanin kesên ku dîmenan dikişînin ne tenê kesên ku kesên ku mirov bêje derhêner e an kameraman e. Hevalekî me yê ku dîmen ji me re saz dikir û qalîta dîmenan kontrol dikir, François Ji kerema xwe re tu jî were. Ew jî berpirsê me yê dîmenan bû û kalîta dîmenan di bin destî wî re derdiket. Lê berpirsê me yê deng jî hebû. Konstantan! Konstantin est-ce que tu peux venir ici? Roj baş. Û ji bilî wî jî, ji bilî wî jî kameramanê me hebûn, berpirsê me yê ronahiyê hebûn. Lê ê ronahiyê nuha nikare şûna xwe veqete, ew mecbûr tim hayî wî ji Ronahiya studyoyê ya platoyê hebe, ji ber wê ez ê nuha ba kameramana kim, Karzan û Jan Mark kerem kin. Karzan kerem kin. Karzan. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.